Temaşevanê me hêja merheba ji ber bi bernama geştiyar em dîsê pêşberî we ne. Em li ku ne? Em li ser riyan e, em ber Batmanê derin û wek hûn dibînin sar û serma ye, zivistan û baran ser me tê. Bi Xwedê ez şîlopilo bûm. Hevalê me yê kameraman min ji wan got law law vê baranê, vê berfê em ku derin ji bo Xwedê bera dinya xweş bibe dûr em herin. Bi a min nekirin û me derxistin rê her derê baran gûr dibe ba jî heye. Îja carna ez bela xwe bi wan didim hinek temaşevanê me dibêjin ya ma tu çi bela xwe bi kameramana didê. E ya ma ka ev hal e. Bin vê baranê ez şilopilo bûm ez ê nexweş bikevim. Ka derdogan çi îşarê we bidî tayê ana ser serê xwe jî ew şemsiye danîne êm ez ber vê baranê me. Ka ala wê şemsiye rê bi dihebkî awa dehwit bera kamera bibîne ya bibîne. Halê wa min here. Dîn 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 bera bibîne bera bibîne. He he. We dî temaşevanê me hêja. Ew vê rehetiyê de ne ez vê ve zulm e zulm. Law qey ji wir zanim. Ez xwe bavê me erebê. Ez xwe bavê me erebê. Belê temaşevanê me hêja em derbas dibûn wek hûn dibînin paş me pira Malabadî heye em lê sekînî. Ka çepkê we? Em ê Dîlanê jî bigerînin. Li vir sa toplî ku dixwin. Tav dixwin narê. Û kes dest van masiya jî nade. Belê temaşevanê me hêja em derbas dibûn wek hûn dibînin paş me pira Malabadî heye em lê sekinîn me xwest em bidin nasîn. Bi rastî jî dema mere lê nere mere şaşopaşo dibe. Mere divê di wê demê de çawa ev pir hatî çêkirin. Êm bi xwe yanî ez tê derbas bûm min ê tîcara ewil va ez divînim. Wekî di ez tê derbas bûm lê lê nesekinî me. Xweta mere lê sekini mere ecêmayî dimîne. Wek hûn divînin Çemê Sasonê jêr divên ê Batmanê di bin de derbas dibe. Niha em ê ber wê derine meherin ser wê jî divê em gav bikin, em ser de bimeşin. Belê ka wer bid pê me û em ber pirê diherin em çi bigên serê dê. Em karin me bigên serê dê. Hebkî baran û sar û sermayê jî ka bime zû zû wer wer. Şevanê me hêja em hatin ser pirê wek me got pirekê dîrokî nêzî 1000 sal yanî di vê sala 1150 de hema em werê bêjin çêbûye ama bê 1000 sal beriyana 1000 sal vira çêbûye em jî hatin me gav kir û em hatin Em li xort û keça rast hatin. Ew jî hatinî gerê hûn hatinî gerê ne werê? Erê. Hûn ji ku hatin gerê? Xweşa. Xweşa hatine. Ji ku? Dîlîmalan. Xweşa. Gundê we yê xweşa ya? Gundê me xweşa ye. Gundê navê we xweş e. Navê gundê we xweş e. Gundê we jî xweş e bi rastî jî xweş e. Çi heye mesela çi xweşiya gundê we heye? Wala zeveşî xweş e. Çi? Zeveşî xweş e. Zeveşî wekî di? Şûrekî xweş e. Wey ana ji ve şeva me bixwara ne werê. Wala tu dûn ji. Wekî di çi meşhûr çi bi nav û deng e? Çilek. Wekî di? Sigara çi? Karpuz. Ne karpuz la ji beş ji beş. Başarı. Wa te jî nego üzüm. Baş. Üzüm. Awa go. Tirî tirî mana min got tirî. Belê. Dimsê. We zarowaniyê keko he? Me zarok mektebê hatine qarnê xwe stendine. Ev birincî dunem qediya, îkincî dunem wê 15 roj şûnda wê başlamiş dike. Belê ev betlan yanî navber danîne 15 roja piştî 15 roja ev îca bisekin madem te were got çend sewala bikim. Ka bibêjin qarna kê baş bû nava de? Way we destê xwe hûn virra nakin ne? Na na. Ka bore Ka ez binerim ka ne bore? Erebê de yî. Heft heba teqdîr stendiye û pênc şeş heb jî teşekur stendine. Spasname dan wan ha yanî ja xwasî jêhatî ne. Erê jêhatî ne erê. Çi yê erebê jî? Pêncî hevî normal in. Çawa normal e? Wala wisa normal in. Sohbeta hiç xweş e. Hala tu navê te çi ye? Navê me Esat e. Ew xarî bi xarî bike Esat. Navê me Esat e. Wala. Wala. Esat tu derî çenda? Ez diharim şeş û pola şeş û o be. Şeş û be he? He. Derza te herî baş kîjan î? He? Derza te baş. Tematîk çi ye? Matematîk tune, gursel e. Çima tune? Nizam gursel e, müzik e. Müzik e. Niha o e, niha dengê te xweş e, ji me strankê tu bêjî. Wala nikam stran. Kî dengê we xweş e? Ka em ka em pevr strankê bêjin. Daha de yeka kurmancî Türkî Türkî tune ha. Bi Kurdî hûn zanin. Daha de. Daha de pevre yek, du, sê. Deng deng ji wan çawa bû? Zimanê me kuliya xwariya bû. Nizanim ne bêjin. Ama ka werin bêjin me çûm derin ev qîzayî delal. Hela ka wer vir hela wer keçika xweşik hela wer. Te ji mer bêjin te ji mer çi bêjî? Şemle. Hema tu kîja dibêjî? Hêlîne wan tîtiya malik Ka çepkê we? Ranê şemle Hêlîne wan tîtiya Hela me Dîlanê jî bigerînin. Ranê şemle Hêlîn çêkir serkanî mala bavê şemlanê Lê şemle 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 malik wê ranê şemle Lê şemle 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 mala bavê şemlanê Hêlîn çêkir serkaniya malik wê ranê şemlê Lê şemlê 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 malik wê ranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Em spas dikim mala te ava mala te ava pir xweş bû pir xweş bû lê we Dîlan negeraniya we Dîlan ka navê te çi bû min ji bîr kir. Navê min Esat. Esat eciban ev pira. He? Tu berê hatibû ser vê pirê? Ez carkê hatibûm. Carkê hatibû. Ev cara tu dayê he? Eh. Tu jî berê carkê hatibû. He. Ji ana vir çi heyî me ne derû ku? Min nedîtî ya qe nedîtî. Derû ku? Xwedê neke. Berê evê pira ha tune ve ha nû tune bûye zanî. Berê karwan di vir de çûne bi ker û hesp û bi eşte çûne hetanî Farqînê Diyarbekir. Nava Farqînê û Batmanê ev pira ne were? Nava Farqînê û Batmanê û Qozlux û vî alî tev e. Başka ti gêçişek di vê re kî de tune bûye. Sadece gêçiş vê diranekî bûye. Derbasbûn di vir de bû. Derbasbûn di vir de başka derbasbûn tune bûye. Ku vê piranekî çêbû êdî di vê diranekî de erebe wesayî di vir de derbas dibin. Di vir de berê di vir de derbas dibû vê êdî di vir de derbas dibin. Ana bûyî bûyî şûna ku mesela wek merê lê bivîne. Lê bigere wî şûne. Erê ve wî tarîhî ye eser e ha. Ya lê mirê mirê şaş dibe. Keko nav xêr? Nav Farûq. Kekê Farûq mirê şaş dibe ne were hezar sal e belkî ev piraçê bûye. Lê tiştekî jî pê nehatiye. 1071 yılında. Na 1147 dibêjî. 1147 Timurtaş tarafından ve yapılmıştır. Wala ka enek divên ê me yê ka ew ne. Kurmancê me çêkirin herçî ne wan çêkiriye erê. Ancak yani ê me çekin kes nikare vê piranekî çekin. Nore ne me bi kes nikare. Sebrek mezin jî jêr dixwaze ji xwe. Tabî. Eyn wisa ye xebera te ye. Belê. Em ê dakevin me ê dadikevê devê çem. Keviranekî wextê berê ki hatine qonaxlamiş bine diskê vêranekî de qonaxlamiş e. Hew şûna betlandinê sekînê. Ciyê rehet bûnê. Xwe rehet dikirin. Xwe rehet dikirin. Razê nan Ha. Ode mode tê li tê de hene? Sadece odekî ye. Ha tenê odek. Yek di vî alî de yek di wî alî de ye. He yek texmîn dikim a ker û hespa wî ye yek jî a meriva wî ye. Wisa ez texmîn dikim yanî. Çimkî ka dewarê wan heywanê wan a ji derva nabin. He. Ê keko ez tişkî sewal bikim mesela biya we mesela me got ya nêzî hezar sal e. Eceb çend kes. Li ser vê pirê derbas bin û kî ne were îro jî îro jî em ser in ne were. Anca xwe hinekî dinê pey me re werin serê belî ne ka heta çend salî ava dibe belî nîne yanî kes nizane anca Xwedê bizan ve. Yanî hezar sal yanî me karibe ne bi hezara milyona însan na ser çûyî hatiye. Îro em jî bi wê dîrokê bûn şahidê wê û. Em jî ser çava ser seran hatine em ji we re zaf spas dikin. Em jî spas dikin mala we. A we jî. Ka em dakevin binî jî em jî kêfxweş bûn em wan rast hatin. Em dakevin binî hûn van deran em dîsa ew dibînin. Dî oxir ve em herine mektebê. E wele sar û sermayê baranê jî. Hadi oxira wa xêrê be. Destê min bernadê. Tamam. Çawa. Belê temaşevanê me hêja em hatin ciyek hevalê ji me re got ku li vir dihatin sekînin û xwe rehet dikirin. Em niha di wê odeyê de ne. Li vir jî pace heye. Îcar bin vê paceyê jî bi rastî jî bag tê nayê gotin difikînî yanî em were bêjin ba difikînî merê vê ji merê ber ba dire sar û sermayê ji ber ku çem jî heye ciyek av lê hebe çem lê hebe sermayê zêdetir bi rastî jî û ji ber vê odeyê jî yanî em bêjin akustîk jê dibêjin ez bawer im dengê min niha ola di dil min vedigere belê me xwest veye ji we bidin nasîn em. Nê gundê Gola Masiya em niha mêvandarî ne, mazubanê me em cem heval in mala wî ne û ji me re sobeyê ji dadayê ji xwe li gunda bê sobe nabe, sobayê zinga ye û va çaya me jî li ber me ye. Em ê çaya xwe bixwin dûr em ê derkevin gund em ê bigerin û em ê mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin. Em mana em ê çaya xwe bixwin belê em ê çend pirsa ji heval bikin û dûr jî em ê derbasî gund mijarê. Keko merheba. Merheba serçava hûn hat. Sax bê çav nêşe hûn çawa in baş in? Bê Xwedê ji te razî be baş in. Bela sax me te'b da waya û çay û çêkî te agir da dayî. Rica dikim rica dikim. Sobayê zingayê ne me got tenê zing komir momir tune ne? Na darê mazî ne. Darê mazî ne. Darê mazî em şewtînin. Hûn dişewtînin? Eh komir em naşewtînin. Ev darana hûn ji ku tînin? Em dikirin. He hûn dikirin neyê bexçeyê wan ne were? Dikirin em çiya tînin dikirin. Keko navê gund me got Gola Masiyayê. Di serî de mesela weya pirs bikin ji bo çi navê Gola Masiyayê navê gund? Gol di nava gund de heye. Ji ber wî yekî navî danîne Gola Masiya. Yanî gol masî jî tê de ne. Tarîhî ye. Dîrokî ye he? Dîrokî ye. Erzen jê re digotin berê. Navê wî yê kevn. Vêga êdî ku gol tê de ye sembola wî dibên Gola Masiya. Navê xwe ji wir girtiye? Navê xwe ji wir girtiye. Belê. Me got gundê Batmanê girêdayê Qozlixê ye ne gundê we? Girêdayê Qozlixê. Qozlix jî navçeya Batmanê ye ji xwe. Qozlix jî îlçe Batmanê ye, navçe ye. Belê. Em ê çaya xwe vexwin. Piştî me çaya xwe xwar û îcar merin dora golê jî hela min bê gola we çawa gundê we jî ez bawer im gundekî dîrokî ye û em bigerin. Dibe? Belê belê temaşevanê me hêja em ê çaya xwe xwin dûrê em ê derbasî bin bibin ser golê bibin û em ê bigerin jî. Keko em mana li ku ne? Bira temaşevanê me zan. Em barê li ber titûnê ne. Ber titûnê ye. Hûn karê titûnê jî dikin? Em karê titûnê dikin. Ji xwe îdara me li ser titûnê ye genelde. Îdara me ser titûnê ye. Çunkî di genim de min berê genim de tanî, me nîsk de tanî vêga em erdê xwe didine kirê. Tona genim zêde genim erzan bûye, mesrefa wî zaf zêde bûye. Em nikarin genim deynin, em erdê xwe yê genim didine kirê û em vêga karê titûnê dikin. Titûn jî par pere dikir, dewlet dest danî serî. Ser pere nake. Wî jî wî jî qismîş kir, yasax kir, rê qut kir, pêşkeya me birî got û qaçaxçîtiyê dikin. Helbikî titûna me ye, em titûna xwe di mengenê didin, em derdixine piyasê, evê ku kêfa wî ji tûnê re tê titûn dikişîne. Em jî dikişînin, em jî vêga titûn dikişînin. Va qutiya me bi me re ye, em titûn dikişînin. Lê belê dewlet pêşiya me qut kir û yasax kir, vêga kîloya titûnê par me da bi deh 12, îsal pênc şeş e. Servî Ji bo ji bo çi mesela qedexe kir? Ji bo çi nayêlin? Ji bo go go kurmanc zengîn dibin pê, bile zengîn nebin. Başqe tê çî be? Mesele başqe ew e yanî kurmanc zengîn dibin pê tê rabin ji bo zengîn nebin. Ji ber wî rabû pêşiya titûnê girt vêga înca şirket ser me de kar dikin. Ha hûn didin şirketa ê jî? Vêga em mecbûr in bidine şirketa. Em nikarin bidine mêrkê Adiyamanlî û ya mêrkê Diyarbekirî ku were ba me bere bengenê bide, hûr bike û milet bikişîne. Mesela tiştê em zanin te dît kesek tûtina wan hebe didin mengenê hûr dikin û ber dikana difiroşin. Ew tişt rabû ne were? Ê me ew îmkanê me mesela mengenê me tune bûn. Me difirota ciwamêr dihat mengena wî hebû ji xwe re dikirî. Ew jî nema kare bikere. Dihat dibira ji xwe re hûr dikir dida bi bîsta. Ew jî ji karê xwe bû, ew jî ji nanê xwe bû û em jî ji nanê xwe bûn. Vêga va titûna me di embarê de ye, va em nikarin bifiroşin. Naşe. Em mecbûr in bibine bidine şirketê, şirket jî 5 milyona lê dide. Ê 5 milyona du ton tûna me heye dike da milyar heft nifûsê min heye. Pênc heb zarokê min hene, her pênc jî mekteb dixwînin. Û mesela xwe tak deri çixare jî dikeve. Çixare jî yanî mesela dema dawîn were bûyî a herî buha jî çixare yî. Pênce ji we dikerin lê xwe tak derî mesela pakêtikê dikeri jî. Paketekî çixara wî en erzan çixara wî neh milyon e. Paketekî çixara wî kîloyek û nîv titûna me ye ne kîloyek kîloyek û nîv. 5 milyon dike kîloyek û nîv titûna me, kîloyek û nîv zêde jî. Yanî merê kari vêjî tûtina we ji qewla divêjin hustuyê we dimaye. Ê wila titûna me stûyê me de ma. Na ji ber ku va telvir va telvir hûn naxwazin bidin. Ya me mecbûr kir ku em bidine şirketa. Şirket jî ne şirketê Tirkiye ne, şirketê yabancî ne, bi wan re îş birlî dike. Bi wan re îş birlî dike. Gelira wî tê de ye, herhalde karê wî tê de ye, pêşiya me qut kir, em mecbûr in titûna xwe bidine şirketa. Yanî ew. Ê ana çi xwe titûna te li vir heye keko? Ana vêga dora du ton titûna min li vir heye. He, du ton. Ku pêş ji min re serbest kiribûwa min dabûwa bi 12, 24 milyar pere dikira. Min ê heft nifûsê xwe îdara xwe kiribûwa. Ê îro mesela pêşiya min girt, ez mecbûr im bidime pênca, du ton titûna min dike da milyar. Ez ê heft nifûs çawa xweyî bikim? Ez mecbûr im ez jî ji gund goç bibim herim. Yanî wî ewê dike ku miro yanî gund gund vala bibin, milet tev goç bibe, goçberî bibe lê bi de. Her palaya wan bike. Ez erme Anadolê jî ez şexsê min tenê ê şixule ye. Zarokê min hûr in tev mekteb dixwînin. Ez dîsa li wir jî nikarim îdara xwe bikim. Ez jî dibêm ciyê ku ez ber dergê xelqê bimirim hema zêd axa xwe de bimirim bila me li vir bi tamê rin çêtir e. Wala min Xwedê çêke lê zehmet e yanî. Îcarê mesela gorê dewam bikûnê karê tûtinê çawa bikûnê de jê berdin ne were. Ê mesela ji cevla tûtinê tu genim ce bivêjin wekî dî tu biçînê. Ew jî ne baş divê. Genim û ce jî zanî çawa ye. Vêga kîloya ceyê 700 milyon e. Em tona gubrê dikirin du milyar û nîv, du milyar pere. Ew jî zirar e. Xisar e. Lîtra mazotê derxistiye 5 milyon pere. Em hêj naçin ser erd, depoya me vala dibe. Em nikarin yanî xilas nake, rast em bêjin xilas nake, hev dernaxe. Yanî em sed donim erd deynin, sed donim erd em deynin, em bêjin tê sî ton genim ji me re were sî milyar pere dike. Ê sed donim erd em mecbûr in deh ton gubre bavêjin hêj ser yek û nîva jî eva 15 milyar. Deh milyar jî mazot ayî diçe, şeş heft milyar tov î diçe. Ji xwe em bûne zirarlî. Yanî karê me. Tava xwe jî dixesire. Yanî em bûne zirarlî. Artî em tev pêşin dêxinê, ji cêbka xwe em tev pêşin dêxinê. Em dêlin salekê dî ku ew jî Xwedê çî dide me, em zirarlî ne. Ji ber wî yekê yanî genim jî kêm bûye û yanî çandina genim jî. Tûtûn jî werbûye û. Tûtûn jî ji xwe yasax kir. Yanî tûtin ne baş e ji ber ku te dît em kar tînin milet we dixwe te dît merê pê ne baş lê ev kar jî heye yanî û însan bi vî karî jî debara xwe dike yanî. Sonuçta zanî çawa ye em tev jî dibên tamam tûtûn ne baş e tûtûn ji kişandinê re ji saliqa însan re ne baş e lê belê îro em dor û terafê xwe fetkirin dora em bêjin belkî 20 hezar însan mesela 20 hezar malbat ne însan 20 hezar malbat em vî jî her malbatê ku şeş heft nifûs be îdî hesab bike dibe çiqas îdara wî servî ye sadece di vî bolga me de sadece îdara wî tev servî titûnî ye ê wextê ku titûn Debara xwe pê dikin. Îro wextê ku titûn yasax bike ev însan tev mecbûr in goç bibin birçî bimînin goç bibin. Keke Cunêd bûna Keke Cunêd mazbanê me tiştê me fehm kirî ku tiştê Keke Cunêd ji me gotiye Ne ji bo ev tûtin qedexe bûna wê, ne ji bo mesela ki însan pê tenduristiya wî xera bibe, pê ne baş bibe, pê nexweş bikeve, ne ji bo wê qedexe kirine ji bo ku mesela her şîrketa bi arzanî her şîrketa û wek kekê Cunêd got ku gundiyê herêmê vî welatê me Jê parî ki nan nexwe debara xwe pê neke. Tiştê me jê fehm kirî ew ne ji bo mesela tenduristiya wan nexweşiya wan Ne ji bo nexweşiyan. Ne ji bo nexweşiya însanan. Tê şirkete re jî yasax bikira. Ji bo nexweşiya tê şirkete re jî yasax bikira. Sadece ji vanê mengeneciya re yasax kir ji bo ku li mengenê nedin xel vî titûnê nekire titûna bolgê pere neke. Ya na giştî qedexe bike nehêle ne were. Bile ji bo bile şirkete re jî yasax bike giştek qedexke bike bile şirket jî nekirin bile komple yasax bike ser çava. Wê çaxê tu gotin tune yî. Wê çaxê gotin tune em bêjin wila titûn dewlet tûn yasax kir ama şirkete re serbest dike. Şirkete re dibê ah bikire 5 milyona çawa dike şirket 5 milyona dikire çunkî çi ye vergî dide şirket. Ew radibe serê kîloyê jî 4-5 milyon jî vergî ji şirketê distîne şirketê dîsa 10 milyon rûtinê. Ew ji bo vergiya xwe wisa dike, ê bile were em ê jî vergî bidinê, bile kîloya tûne me bi 30 milyona bikire em ê jî 5 milyona vergî bidinê. Ê qey li hevdû kirine. Li hevdû kirine loma. Li hevdû kirine. Li hevdû par kirine. Di arê de milet milet di birçî dimîne. Ne xema wan milet jî. Ê wila milet mecbûr e. War xuya yani. Awa zarokê me mesela wan wê derkene tev li poxana ne. Xwedê wan vê. Xwedê ji te razî be. Tê birçî bimînin. Em dên Xwedê çêke keke cin. Xwedê neyle em bêjin Xwedê neyle. Erê wele neyle yani kesek zulmê dike kî be yani zane Xwedê jêr nehêle. Me ev mesela wê tûtinê jî me dît me gola bê ev çi meselê. Ji dervî wê jî gola we li wir va xuya dike ew jî bi nav û deng e ne were em ber wê jî herin. Em herin gola me. Bi nav û deng em herin. Belê keke cunê te ana em hatin ser golê. Wan masiyê me jî menan jî anî ji bo ku em wan din. Serî de tu kar ji me re behsa vê golê bike, dîroka wê bike. Ev gol golekê. Em berê xwe bidin kamera bira me bibînin jî. Golekê tarîxiyê kevn e. Erê. Berê şeş heft sala arkeolog hatine vê derkê. Ornek jê hildan. Ji tulayê wî doşemeyê binê wî tula ye. Ava wî ne ji vir tê. Qaynaq tarîhiyê de berê de di binê erdê de rê çêkirine anîne vir weka Urfa Balıklı Göle vê derkê jî. Yanî ev av ji cîkî dinê di kaniyê de wek cihok çêkirine ji cihok. Cêw çêkirine jê re anîne vê derkê. Hinek jê yûzeyê de ye, hinek jê jî di binê erdê de kûr anîne û wisa derxistine. Ava wî zivistanê Çiqa dinya serma be ava wî hoqa germ dibe. Û tarîxa wî jî zaf. Germa vê yanî. Tarîxa wî jî zaf kevn e. Berê çawa arkeologa tehlîl kir berê weka hezar sal nêzîkî hezar sal e. Tarîxa vî ku çêbiye vî gola anê ku çêbiye. Yanî ev tiştê divê tuxlayê tê de tuxlayê kevn in nîvane. Dora hezar sal in. Ew arkeolog gotine? Ew arkeolog tehlîl kirin, örnek jê li dan birin tehlîl kirin û ewan got dîroka wî wisa ye. Dîroka wî wisa ye. Îcar av ji cîkî din yana tê vê golê. Ne di avir di kanî vir tune yanî. Vir ne kanî bû, taşima cîkî din zaf dûr çêkirine berê êdî ka donema Ermeniya de ka çî donemî de çêkirine û anîne vê derkê vî golî çêkirine. Vî golî çêkirine. Ja mesela hûn dest van masiyana nadin ez bawer min were. Ev masiya ne jî weka Urfa Balıklı Gölê ye. Ziyaret e. Milet tê xêr dide serî. Çawa dikin mesela miletên? Ya milet tê serî mesela qurban şerjê dike, xêr dide, ew dike. Milet tê dikeve avayî şîfa ye. Tê dikevin ava wê? Tê dikeve avayî havîna mawiyê ye. Temûzê de, temûz û tebexê de tên. Tên dikevin avayî ji bo şîfayê. Û masî birîn leşê te de hebe, masî birîna te lê dide, ew birîna te çar roja de baş dibe. Masî jî tên yanî birîn. Masî tê li wî birîna te dide, birîn paqij dike, edeba wî ew kê wî paqij dike, birîna te sê çar roj de baş dibe. Ê kiko wê çexê mesela derdorê gund ya jî bajarê wekî dinê êk bihîstin êk zanin tên vira ji xeynî gundê we mesela. Milet bi hezaran milet tê serî. Wisa dibe carna ku di golê de cî namîne hingê milet tê serî. Yanî ev gol bi nav û deng e? Ji nav û deng e ji ji Îstanbulê, ji Îzmîrê, ji van gundê dorme ji xwe zehf tên. Milet zehf tê serî. Ji bo şifayê tên ne? Ji bo şifayê tên, ji bo şifayê tên. Îca masî hûn êm dikin wan ne were? Wala masî genelde em jî didine wan, milet jî ê ku tê serî jî dide wan û ewsa carna bê êm ji xwe masî ji xwe re dogal jî yaşamîş dibe, bê êm jî yaşamîş dibe. Ew êma xwe dibîne. Tu carî ziwan nabe ev gol ne were? Na, tu carî ziwan nabe. Berê ava wî zehf zêde bû. Aş li binî hebû, aş digeriya li binî. Vêga piçekî ava yî kêm bûye goriya berê. Yanî hewa îklîm ew bûye, quraqliq çêdibe, weka berê şilî çênabe. Baran û berf wek berê nayê. Berê mesela metreyek berf data bû dah sal ku belkî çokek berf nehatiye. Ez bawer im keko mesela wa tu lê dinerê heta wan derina şûna golê yî mesela wexta min re lê dinerê ne were. Gaştî heta wan derna yanî me xwe xuya dike. Şûna golê vir e aslında vir e. Vir pariyekî evî qasî bilind dibû ku milet berjêr dibû zarok dihatin kevir me vir ew dikirin me got gol tijî be me rabû dorayî piçekî bi kevçê dûr kir me axayî piçekî nizm kir dûr kir ji bo ku gol xira nebe. Ji ber ku elezyon çêdibû ax şamitî diketê tijî dibû me me bi kevçê çêkir. Ji xwe normalda yasax e kirine sît alanî Qazî yasax e. Ha kes nikare dest bide he yanî gotî qedexe ye. Bide ew jî me izin xwest me got va gol tijî dibe me ji qaymeqamlixê û ew kî izin xwest me got gol tijî dibe û me rabû dora wî biçekî paqij kir. Ew jî axa wî wisa yüzeysel me biçekî paqij kir ji bo ku ax zêde nekeve tijî nebe. Ê mesela ji te got gundekî dîrokî ye ev jî dîrokî ye arkeolog jî hatiye gotiye ev gol mesela hezar sal e. Li gundê we wekî dî tiştê dîrokî we dîtiye heye keko? Gundê me Jê re digotin Erzen. Erzen kentê. Yanî gundekî dîrokî ye. Aşa wan dîrokî ye, kilîsê wan hene mesela. Dêr heye? Dêrê wan hene, çend heb kilîsê wan hene, dêrê wan hene. Li ser nigahê ya xira bûye? Xira bûne, di binê erdê de ne. Yalnız berê mesela berê 20 sal bîra me tê ku li ser linga jî hinek jî hebûn. Odê wan hebûn, ewkê wan hebûn. Zarok diketinê mesela em jî çon diketinê dileyistin di wan de. Êle îro xira bûye mesela tapiya binê axê de ye yan kevş e ciyê wî mesela bilindbûna wî ewkê wî kevş e. Merê zane wirê. He miro zane ku kilîsê ye dêr e. Wekî dê mesela tiştê hûn lê rast hatine we dîtiye. Ya wî tev xanî ne. Ev zeviyê me jî tev ciyê xaniyê kevn e mesela em cot dikin cotê me piçikekî kûr ku cota dê dîwar derketin xanî derketin der tên e ciyê dîrokî ye mesela. Yani merê. Tev vê derke tev ciyê xaniya bû tev yaşantiyê kevn in ewkin. Yanî merê qazme lêxe ez bawer im Li vir bajarek di binê axê derkeve ne? Ji xwe ne hewceyê qazmê ye. Rûyê erdê jî kevşek ku bajar e. Tev firaqê wan, perçeyê porselenê wan, ewkê wan belî ye ku yaşantiyê kevn li vir zaf bûye. He ew perçeyê firaq miraqê wan jî we dîtiye? Rûyê erdê na ji xwe cot em cot dikin. Em destê xwe nadine wan. Em cot dikin mesela zaf in. Tev şikestî ne. Çunkî bi kêrê me nayên. Zêr mêra rast nehatin? Ê wellahî em rast nadine. Ku em rast batane em vêga ne di gunda de bûn. Em ê ne wisa yoxsil û me ne titûn danîbûna. Baş e keko nanê me ku çû ka cem vî avalî ka em pevr hinek nan bidin masiya ne were em hatine vir em jî piçek nan bidin wan em çi qasî hûr bikin gir bikin ev nan. Pariyekî piçûk bidî wan mesela nabin sad e. Mesela qas baş e. Li vir sad toplî ku dixwin. Baran e, me baş xweş şemsiyayek jî peyda kiriye. Ne were bi nabe. Hevalê me yê qemerman şemsiya wan hebû, min got were nabe, îja em hatin gund, şemsiyek meztir û xweştir me peyda kir. Îja rêva hevalek cem min e me got em bin şemsiyê de sohbetê bikin. Ma qey em şilopilo nabin, vî hawî jî röportaj nabe ji xwe. Keko merheba ji te re. Merheba, serçava, spas. Em navê te zanim lê temaşevanê me nizane. Navê xwe kerem ke? Serkar. Serkar. Serkar, belê. Wele navê te pir xweş e keko ya. Di demê de jî yanî gotin gotin ser serkar e, serkar e yanî serkar e dewam. Pekî baş e keko kekê serkar tu ser çi karî yî? Be karê me karê me yê gunda ye, karê me yê xebata me yê gunda ye yanî em karê gund in em dikin yanî çandiniyê dikin. Û demekî de em çandiniya xwe ser jiyana me ser vî çandiyê em dikin yanî. Ya çandiniyê we genim û ceh û Belê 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 genim û genim e, ceh ye, misir e, misir e ji alek ve jî em didine îcare, îcare em jê re dibin kirê ye, kirê yanî em didin. Yanî dibe avî, dibe avî belê. Lê aviya xwe hûn sondajê lê dixin ya ji çem mema û navê? Axleb jê hinek jê ser dînemoyê ne, dînemo av davêjine serî, hinek jê ava piya davêjine serî, ava piyayê belê. Ava piya çawa yanî? Ava piya yanî bi erd li ber avê ye, ber avê ye, bi ber avê dibe avî, av pê av didin belê. Erdê we heye? Belê erdê me heye belê. Maşalê pir be. Evet sağ. Pir e ma çend donim e? Belê belê heye yanî em di gund de yanî hisedar in yanî herî payê dibe em ne hisedar in yanî ne hisedar in ji niha yek digije min yanî. Kekê serkar me fehm kir dikarê cotkariyê dike. Belê belê. Erd û zeviyê we hene. Debara xwe vî awî dike. Belê belê tu ji xwe çandinî. Çawa yê cotkarî çawa yê? Jê razî ne? Cotkariyê jî em jê ne razî ne rastî. Çima? Li bes ev ew kanê heye yanî di tu fetkî yanî îro tu genimekî çênî tu datînî tu tof dikî ew dikî yanî mesrefa xwe hevdû dernaxe. Belê mesrefa. Gubre û tuxim û. Gubre îro mesela fiyeta genimê tu dî baxnotekî baxnotekî gubre tu distînî tu du baxnot sê baxnota didî. Ê ji vî yekî yanî tu mesrefa xwe dernaxe, hevdu dernaxe. Milet mazot heye û dermanê heye û rakirina wê heye. Belê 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 hemî tişt evanen hemî tiştanen tev mesref in yanî. Tev mesref in li mesref çêdibe yanî. Belê. Ê kekê Serdar çend zaro hene zewcandiye ez bawer im çend. Belê zarokek zarokekî min heye. Xwedê bihêle. We dît bû ji xwe zarokekî zarokeke heye. Baş e kekê Serkar. Xwedê va ba gûr bû ez bawer im. Belê belê zivistana me jî hatiye. Zivistana me zaf dijwar e. Li vir de zivistan dijwar e. Belê em divên sax bi mala te ve me te. Serçava xêra te. Saxbe nav xêr keko? Îshan. Keke Îshan çawan û baş in? Saxiyê we Xwedê ji we razî bî. Çawan û baş in? Bela sax be. Keke Îshan em wa dinerin ew çemek di wir derbas dibe navê wî çemî heye ne çi ye? Gerzan çay ye. Çemê Xerzanê ye? Xerzanê ye. Baş. Wa binya wê ji tûtinwan heye ez bawer im ne warê? Wala tûtinê me ye em datînin. Tûtinê we ye ev heye ne warê? Ewan zeviyê me ne em datînin. Erê. Ê mesela ji buharî havînî ez bawer im ew çax ji derin masiya wan jî ne warê? Eh. Seyran jî heye mesela derin dikevin seyran mesela kêleka çem ew zarok wan. Erê wan diçin. Çi masî di çem de ye? Wala du sê çeşît hene navê wan tam nizanim yani. Tam nizanim. Zerik wan lê reşik. Zerik û reşik. Racûk. Û şînik. Şînik. Wa derê. Erê. Ê mesela ji bo firotinê wan jî hûn digirin ya tenê ji bo xwarina malê? Ji bo xwarinê em digirin. Tor mora digirin ji xwe re tînê tên. Firotanê naçin, naçin wan. Ev jî wek aşekî me behs kirin ku aşekî kevn e. Aşanê kevn e. Çawa bîrê me tê li vir e yanî li vir e kevn e. Gundê we jî kevn e ne were? Gundê me jî kevn e, tarîhî ye. Dîrokî ye. Ha dîrokî ye, kevn e li vir. Belê. Îcarê ev dar û beştana me dîtin kê ku vana ê tûtinê ê narê. Ev tevê tûtinê ne, em tûtin datînin di wan dalqînin. Ji bo zuha bibe. Bo zuha be, tawrê de zuha be. Ev beşt hûn derin distînin û hûn datînin ser wê. Erê. Ê ber baranê narizin ev beştana. Berê wira dirizin me jî me nedaye û me Zehmet jî ne rak û dax û rak û dax. Erê wira zehmet e. Karê we ji tûtin e ne were? Tev tûtin e û şîrketa ne dewlet jî yasax kiriye. Tevsiye destê dewletê. Zehmet bûye. Erê wala zehmet bûye. Tev embarê me ne tûtinê me. Ê we ji embarê de ne aval kê embarê de. Erê wala tê me ji tev embarê de ne. Erê. Were sekinandî he. Erê sekinandî. Ê hûn benda çi ne? Em bendê. Mesela wextî embarê hûn benda rêkê ne hûn çawa? Dewletê ne dewlet serbest bike em jî bifiroşin serbest neke petin bavêjin. Ew wir efnikî bide xerab be. Xerab be em ê jî bavêjin. Yanî hûn divê em nadin şîrketê. Ew şîrket jî erzan e em bavêjin ji me re çêtir e. Ne were hûn divê em bavên em nadin şîrketê. 4-5 milyon pê de 4-5 milyon be ji xwe em wî jî navên. Erê. Bila ew jî tê de kar neke ê me ji xwe zirar e. Yanî. Bavên 4-5 me re çêtir e. Ne were. Erê wala. Yala Xwedê çêke wala. Zaro çend in keko? Wala 5-6 heb in. Debara xwe ji tûtinê dikin. Heta hûn nekin ew zaro Rebena wê çi bikin? Nare çawa herin dibistanê çawa? Zaf zor e. Em dê Xwedê çêke ya. Erê wala Xwedê çêke. Ê baş e keko em divên spas mala te ava. Xwedê ji te razî bî me dest serê me ser çavê me te. Çav nêşe em herin baranê jî mişemsê dikin. Me te sekinan biborîne. Hadi. Em îro hatin gundê wan bo mêvanê me got hala ber gundê we çi heye çi tune yî. Îja ka em ji te bipirsin cem te çi heye? Ser çavê me hatin. Çav nêşe. Wala gund ji xwe hûn dibînin tiştekê ku em bikin tune ye ji xwe. Jiyanekê ku em bikin tune ye. Baran e, sar û serma ye, zivistan e jî. Zivistan e jî, sar e jî. Zivistanî pirayî ez bawer im li gund wer li malê derbas dibin, ne were? Belê em li mal derbas dibin. Ber ku kar ji cotkarî ye. Rast e. Belê. Rast e. Îsal çawa bû zivistan? Wala zivistana me yanî qut bû. Wisa zivistanekî ew tune ye. Îsal zêde baran û berf neket ne were? Îsal baran tune, berf tune. Belê. Yanî bawer im qut diçe. Belê. Înşela înşela tê were. Înşela va em hatin min nikê me bi xêr e baran hat. Înşela em xêr hatin. Nav xêrê de be. Zarok çend in keko? Zarok şeş in. Xwedê bihêle. Xwedê ji te razî be. Mezin in emrê wan çi ne? Kar mar dikin yanî? Walla yek li Îstanbulê kar dike. Ew ê ma hîn jî bêkar in. Çend salî ye Îstanbul? Bêje 19 salî ye. 19 salî. Ê li Îstanbul çi kar dike keko? Walla perçe dikanî de ba işçi olarak şixul e. Perçe yanî yê çi? Ê cila? Ereba ye ereba. Ha ê ereba. Ê hoste ye ew çax ya na? Bûye hoste normal bûye hoste. Mesela ereba perça çê dikin ne tamîr dike. Difiroşin. Yani satış üzeriye. Ê car car na tê vir? E wala salê nexlik dotê. Hew he. Ew ez nê hewqase. Zewcan ya azib? Na wala bêkar e. Azib e. Azib e. Ê û nafikirin dahat mahat çêkin. Wallahi êşa. Tenê li xerîbiyê hevkî ne zehmet e. Na ew zewac jî piçkek zor e. Ew jî ew jî pere lazim e. Ha mesela ser gund keko ez we bikim. Gund giş hûn meriv in? Belê. Yani hûn ji bavkî ne, ne were? Em vêga ji xwe em du mehle ne. Mehlekî ji bavekî ne û mehle wî ya lê jî ji bavekî ne. Tev yanî yê ev in. Bavek û bavek lê ew jî ez bawerim pismamê ew dû ne. Ew jî pismamê ev in, em jî pismamê ew dû ne. Heta em xal û xwarzê ev in jî. Yanî em wan jî ji ev ne dûr in. Em xal û xwarzê ev in jî. Yanî vêga diya min mesele ji wan e. Mala xalê me ne tev. Yanî yabancî tune ye. Xerîb kes tune ye. Xerîb kes tune ye. Ji bava negên ew dû jî ji jina digên ew dû. Eynî eynî wisa ye. Ha belê. Îcarê çend mal heye gund keko? Mezin e gundê we? Wala gundê me 20 22 mal e. 22 mal. 22 mal. Yanî ji bo gundekî baş e. Belê. Belê wisa ye. Û giş jî ez barim ser tûtinê de bar ne? Tev jî ser tûtinê ye. Yanî erdekî wisa ku destê wan de jî hebe tune û destê me de jî hebe tune yanî ku jiyanekî ku em başqa jiyan bikin tê de tune ye. Baş e em xatirê te çavnêşê. Merheba. Merheba, ser çava. Çawa ne baş in? Baş in, ji te razî be. Heciyê me te bi baranê sekinan û qusirê me derin wela me got em ê çend gotin apter bikin. Em ê rewşa te bipirsin. Bê ka hala bê hal wextê we çi ye? Mesela em bibêjin çend zarok heye Heciyê? Zarokê min sê qîsk û çar kurk in. Neviyê min hene. Xwedê bihêle. Ji te re. Nevî çend in? Nevî wila hene zaf in. Du heb li eskeriyê ne. Neviyê te? Ê. Mezin in na emrê wan? Ê wila mezin in baş in. Zarok li gund in ya li bajar in? Wila hinek bajar in, hinek li gund in û ji xwe re dişuxil in. Hinek tund datînin. Ê çend cem te ne zarok? Çawa? Zarok çend heb li ba te ne? Hebek li ba min e, sê heb cihê bûyîne. Neviyê min e mayîn jî li vir derekê ye, ew ê xwe xirût. Ew neviyê te ye? Ew jî neviyê min e. Ê bûk heye? Ê bûk hene. Nava te bûkê çawa ye? Baş in. Bûk zaf baş e. Bûk tehdel te nake ne? Na. Tu tehdelê dikî? Na wila jî lê na. Tehdel tun tun ne wila tu dikî? Na wila lef dikin. Bûka te meriv e ya na? Çawa yani? Yani merivê we yê bûk. Wila naskiriya jî ne xerîb e. Ê ne xerîb e. Ê. Ha belê. Îcarê te got zarok li bajaran e hecî li kîja bajarî ne? Wila li Îstanbul ji xwe re dişuxilin ing neviyê min e. Çi karî dikin mesela? Wila ba xelqê ji xwe re dişuxilin. Ha belê. Û ê li vir ew tutinê ew jî tutinê dikin. Tun datînin ji xwe re. Ha belê. Ê heciyê tu jî vî gundî ne warê? Ya tu bûka tî yê? Na wila ji xwe ji gund im. Mala bayê min jî li gund in. Qîza gund im yanî. Qîza gund e. Qîza gund û li gund dîsê? Li gund im yanî. Dest keskî nake va hecî? Na. Welê. Ê baş. Vê gaya jî vê ca em ê bernama xwe biqedînin. Em li gundê Gola Muesiya ê girêdayî navçeya Hezo, Hezoya girêdayî Batmanê. Em li wî gundî bûn. Em ne baran û ne berf em gudarî nakin. Îro jî bi rastî jî em nav vê baranê şil û pil bûn. Ji ber ku me şemsiye danî ser serê xwe bi vî hawî me bername kişand. Ji ber ku em nasekinin. Hebkî jî bela ev hevalê me yê kameraman bûn. La me got vera bimîne vera hebkî dinya xweş bibe. Tu ji kê re dibêjî got na elhesem ê ya bo devam hatine. Ez nexweş bikevim gunehê min dustiyê we dilaw. Ez tişkî dinê nabêjim. A a ne lazim. Ez bela xwe we didim temaşevanê me dûr divê ma tu çi bela xwe bande. Ma nizanin ku çi zalimtiyê li min dikin. Belê em ê bername xwe wek me got em ê biqedînin temaşevanê me hêja. Heta bernameyek dimîne xêr û xweşiyê û bi xatirê we tewa.